Kadar Cangîr çalakvan ji Nemsa bi rêya Skypeê li ser rewşa penaberan, yasayên nuh, bûyerên nuh yê ku yê ku bi rastî penaberan hatî di rêya wa de bo welatên Ewropayê, çi yasayên nuh li ser sînoran hatine standin. Kadar. Belê dem baş. Bi rastî wek qanûnê derke elesas Hingariya wek divê tetbîq bike li ser va penaberê derbas dibin pazdehê heyvê tetbîqa va va asayan were pêkanîn bes wê ruxmî welê jî nehate pêk. Anîn tetbîq nebû ji ber gorî penaberê îro derbasî Nemsa bûyî, îro me dîtin ji Kirwatya hatibûn got destpêkê Hingarya ji me sînor nevekir got em derbasî Kirwatya bûn piştî wê na Slovînya sînorê xwe nevekir rabû careke dî vegerandine Hingarya, bi basa vegerandin Hingarya, Hingarya jî ew bas derbasî Nemsa kirin. Yanî Hingarya ew qanûn elel esas tetbîq bûbane bes careke dî jê vegereha gorî kesê îro derbasî Nemsa bûne vê vê sibehê. Sînoran çawa ye? Rewşa penaberan li ser sînoran çawa ye? Rastî çi tên? Gorî ev kesê me dîtin îro dibê gelek arîkarî heye bes li Hingariya piçek astengî derketin di navbera penaberê Efxanistanê de. Û di navbera hikûmeta Hingarî, polîsê Hingarî ji ber qapiya gumrikê, qapiya wek bi esasî hatibû girtin, ji wê yekê destpêkê ser sê roja ev tişt dom kir. Li destpêkê bi rengekî aştiyane, silmî îtîsamatê xwe pêk anîn. Dû re bû bi rengekî şexeb, hicûmî polîsa hate kirin. Ji wê yekê polîsa jî av û ev bombê ê wek bêmusîl li dimû. Belê. Ew dijî wa hate pêkanîn. Vê Efxaniya wilo kir ji ber piraniyê tê yê em dibînin serê 5% ji wana Efxan in heta serê 20-30 Kurd Sûrî derdikevin di nav xwe de. Rewş ji aliyê mileta ve bi rastî jî gorî em dibînin wek miletê Hingar, Sirbî, Kirwatî, Nêmsawî, Elmanî gelkî penabera re arîkar in, xizmetê gelkî dikin bi wan re, bi aliyê textora bê, bi aliyê xwarinê, arîkariyê bi her awayî arîkarî bi wan re tê kirin. Kadar 9000 penaber wekû ku hikûmeta Nêmsa ragihandî îro derbasî wî welatî bûne. 9000 penaber rewşa wan çawa ye? Derketine ji welat hîn mane? Ew penaberê derbas dibin wek Nêmsa wa dike kampatê mezin hene, kampatê tecemuê. Ji wê yekê îxtiyar tê kirin, hûn dixwazin li vir bimînin yan bi dever nedî de herin. Di wa kampa de yanî her wiha wê ne ew rengê penaber daxwaziyê dikin wê ji wa re were pêkanîn. Ji ber hijmar gelkî pir e, dewlet xwe jî pêk nikarin pêk bînin vê hijmara bilind. Yanî heta li mihetê trênê li Bahnhofa gelek xelk li erda jî diradizin. Ji ber hijmar gelkî pir e, pêk ji heqê wan nayêne de. Nêmsa teqrîben pênc kampê wilo di mihetê trênê de pêk anîne û beriya du roja li bajarê Graz jî pêk anîn li ser hidûdê Kirwat li wî milê Kirwat û Hingar li wî milî jî pêk aniye. Hijmar gelekî pir e wek bê haceta hikûmetê jî bi dest nayê anîn. Belê ev hijmara mezin kadar kî alîkariyan pêşkêşî wan dike, çi rêxistin li wê dê amade ne? Gelek. Gelek mutetewîn Kurd bin, Ereb bin, Eyran mutetewîn pir hene. Alîkariya va kesa têne kirin wek xortê Kurd bin yan ev çalakvan alîkariyê dikin. Diçin ware tercemê çi xizmetê wa hene ji ware pêk bînin gorî îhtiyacatê wan a. Yanî ne ji milet bê dewlet nikare pêk bîne. Ji ber milet gelkî alîkar e bi dewletê re û çend munezemat hene weke Caritas, wek Volkshilfe ev munezemat hene alîkariyê dikin û bi va penabera re bi wa re diradibin. Ji wê yekê yanî gorî îmkaniyat, gorî tişta em dibînin baş e xizmeta ji va kesa re tê kirin. Ew penaberên ku berê xwe didin Elmanya, hîn Elmanya ew em bêjin yasayên tund li ser sînor sepandine yan jî em bêjin êsankarî çêbûye di vê derbarê de. Biryar hatine guhertin, yasa hatine guhertin. Ji deng gelkî kêm e, deng nehat. Belê, di derbarê girtina Elmanya bo sînorê xwe. Gelo yasa hatine guhertin, êsankarî çêbûye di vê derbarê de? Ew ê ragihandibû ku demkî hatiye girtin sînor. Min deng nehate min bes gorî min ji te fêm kir derbara girtina sînor de. Belê. Di derbara girtina sînorê Hingar careke dî me anî ziman ê nûvekirin ew wek dibê bewabe ew deriyê ewil girtin bi aliyê Sirbê re di aliyê dî re hate vekirin ji Kirwatya gorî xortê me îro dîtin ino ji Kirwatya derbasî Hingarya dibin ji ber Slovînya sînorê xwe nevekir dibêjin. Belê. Gorî xortê îro hatî me bi wan re têkilî kirine, bi vî rengî ji me re dane xuyakirin ino Hingarya destpêkê rê li me girt, em derbasî Kirwatya bûn, em faciîn demê me dît Kirwatya dîsa em derbasî Hingarya kirin, me polîsê Hingarî dîtin, got wir de şoxlê du saeta em sekinandin û careke dî polîsa em derbasî wa basa, nefsa wa basa. Em derbasî Nemsa hatine kirin û ji ber vê hijmara bêtir ê bixwesta herê Elmanya ya cî de derbasî Elmanya kirin û yê bixwest gelek ji wana man kampa de wek ev kampê tecemû evê wa lev didine hev li wir man hineka xwe dizî evê herne Nerwîj herne Swîd ê herne va dewletê dî jî. Kadar mebesta min sînorê Elmanya bû. Elmanya sînorê ragihandibû ku sînorê xwe bi demkî girtiye. Ta niha çi em bêjin guhertin di biryarê de çênebûye. Derî nehatine vekirin, sînor nehatine vekirin. Bibûre deng nehate me. Di derbarê vekirina sînorê Elmanya, Elmanya ta niha tu biryar dane ji bo vekirina sînorê xwe? Belê diyar e deng nagihê Kadar. Kadar Cangîr çalakvan ji nêm saet bi me re bû. Gelek spas.